Ajansa Novosti ya Rusî ragihandî ku civîna di navbana heriyek ji Serokê Rûsyê Vladimir Putin û rawêjkara Almanî Angela Merkel li koşka Meseberg ya li Berlînê dohbedawî hat û ta sê demjimêran berdewam kir. Dosyeya Sûrî mijara herî sereke bû di wê hevdîtinê de. Di kongreyekî rojnamevaniyê hevbeş de li gel rawêjkara Almanî Angela Merkel Serokê Rûsyê Vladimir Putin daxwaz ji welatên Ewropayê kir ku piştavaniya proseya mirovî zêdekirina alîkariyên mirovî bo Sûriyê kir. Ji aliyê xwe ve Merkel tekez kir ku pir giring e li Sûriyê hilbijartin û sazkirina komîteya destûrî pêk werin. Rawêjkara Almanî Angela Merkel di heman kongreyê de piştavaniya Almanya bo şandiyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê stavan demistora bo çareseriya siyasî daxuyanî. Ajansa Rusya Today amaja wêyekê kir ku bereya civîna di navbera Serokê Rûsyê Vladimir Putin rawêjkara Almanî Angela Merkel dest pê bike di kongreyê rojnamevaniyê hevbeş de Putin daxwaz kir ku kar bi hemû şêweyan were kirin da ku penaberên Sûriyê vegerin welatê xwe û giringî da wêyekê ku divê di pileya yekem de alîkarî ji wan deverên li Sûriyê ku penaber li welatên cîranê Sûriyê û Ewropayê dimînin dikarin vegernê de bêkirin. Got ku divê Ewropa projeyên alîkariya mirovî bi wan deveran çalak bike. Putin daxuyanî ku welatên cîranê Sûriya pêşwaziya bi milyonan Sûrî dikin ku 1 milyon li Urdunê û nêzîkî 4 milyonan li Lubnanê û Tirkiyê hene. Serbarî ku zêdebûna penaberan barekî giran li ser Ewropayê dirûst dike. Lewra divê hemî hewlên xwe û kar bikin da ku penaberên Sûrî vegerin ser mal û milkên xwe li Sûriyê. Berdevkê Kremlina Rûsî Dimitrî Pîskov jî piştî ku civîn bêdawî hat ji rojnamevanan re eşkere kir ku Serokê Rûsyê Vladimir Putin li gel rawêjkara Almanî Angela Merkel rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa penaberan bi taybetî bi hûrgulî gengeşe kir. Her wiha zêdebûna rewşa bazirganiyê di navbera her du welatan de û dosyeya newewî ya Îranê û rewşa Ukraynayê guftûgû kirin.